Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmein. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê. Û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam. Û ser mal û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudriya Allah Teala de cîhad, xebat û berxwedan kirine. Û li ser çirayê gopayê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xuşk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hevalê Cundullah bi xêratî. Esselamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Dengê min baş tê Seyda. Aa, dengê te baş e. Belê. Tu çawa nê Seyda baş inşallah. Yani te sabi elhamdülillah selamet ya. Ama ona baş bin. Seyda bi rastî ez re ez hebû ke bo te vîdeoyekê rêkem sindiyatim çêne bû rêkem ya. Vîdeo neta te rêkirin. Yani te li ser kudê, te li ser WhatsAppê rê kir bana. Ev WhatsAppê da. Bele ez ê çê bikim ez ê vîdeoyê şino di indirmîç bikim. Ez vîdeoyê bo te bêjim Seyda vîdeo vîdeoyê de çi dibêjî belkî te bi xwe dîtibî te vîdeo. Bahsa çi dikî? Vîdeoyê de ew Yalçın Küçük tu nas dikî Seyda vê Kemalîst. A, erê nas dikim. Ew dibêjî Seyda zaten ew mîtê dewletê bû. Dibêjî Rast e. Me dewletê nehwê sala dibêjî te em mana bi Kurda ve ku em Kurda dînê wan, urf û adetê wan dûr bêxin me neşiyayê. Bêjî bi sebebê Rast e. PKK me jinê Kurda rûs kirin, me çıplak kirin. Bêjî dîşte ve Belê, başariyeke rast e. mezin e dibêjî. Rast e. Yani hala hala Kurdê me bo çi fam nakin yani. Ev ya Berê rast e. jineke Kurd Ev ya şerm wile. ki biçî de balkonê de rûn te xwarê gotê zelamê biyanî dê min bînin. Îro vê gavê jina Kurd tê de canlıya îna xwe çıplak dike tu ku xelk bibînît. Ya hûn bo çi Bahsa tevekkur ewretê xwe dike. nakin? Erê wala. Ewretê xwe. Yani İşte Seyda yani yê bi ku qasî ku ekseriye jî evê hot ken hemî jî HDP'lî ne. erê Hemî li ser wê fikrê ne eğleye yani. got em Kurdin em Kurdin Kurdistanî ne goya. Ez daim dibêjim ez divê namûs û şerefa Kurda nîvî dewletê ji wa stand bi mektebê xwe layîq û demokrat. Ew tiştê ku êdî dewletê nikarî bû tiştê mayî êdî PKK û HDP kir. Ez vê daim dibêjim. Erê wala Seyda yani Dewletê bi alimê me kuştin, seydayên me mamostên me kuştin, qetlîamê mezin serê me Kurda înandin, Kurda dest ji dînê xwe nehêla. Ama sebebê vê partiya kafir milletê me tamamek yani ji dûnî dîn dûr rêxistin. Vê gavê gencên me resmen her bi gel İslamê vekiye Seyda. Hera yayînê tu da tu nikarî behsê İslamê bikî. Dê hemen xebera Xwe bêje. şevê de çûme yayînekê ez jê avêt me jê engel kirim derbê de min hinekî xeber da ez engel kirim îdî min nikarî bes bibînim jî ez jê avêtim. Min dîsa hal û tiştin gotin tehemül nekirin. Tehemül nekirin. Erê wala Min jê Seyda avêtim. Tîmurtaş gotinek Tîmurtaş gotineke baş dibêjî dibêjî bêjî wallahi billahi dibêjî kafirê en şiddetlî dibêjî vî welatê me dayana. Rastî jî ev wê ye yani. Tu here tu here Avrupayê belkî hin kafirê tu wêrê hin ji İslamê aciz nebin wekî yê Tirkiyê. Rast e. A yê wekî wekî Rast xortên e. me. Yani va partiyê me yê siyasî ev 100 sal in ku layîqlik anin tiştê ku mesela ku Fransız û İngiliz a di bir de bana wê nekiribana va kir. Yani ku îro Fransız a di bir de bana Fransız û İngiliz name de bana yê wel qasî ji Müslümana re nekir. Vana weke ku bêj qirala bêhtir qiral cîtî kir. Dewla Cumhuriyetê û ji hingî va. Yani Va partiyê Kadir siyasî Mısıroğlu qasî jî ku dibêjî dijînaya Seyda İslamê dikin. Kadir Mısıroğlu dibêjî bêjî yani Yunan li ser serê me va dibêjî hinde zarar neda İslamê. Erê. Yani. Kama va çi kir gel Mecbur İslamê wê nekin hesabekî ya Müslümana arkadaş. kiribana. Aa, yani belki gotba Müslüman Niha meşhur ji baweriya niha we nîne. Erê wala. Niha di weşanê de çend xuya dikin? 28 sene. Li cem min yekî tenê ye. Telefona min wilo sekiniye. Telefona min sekiniye. Wa nizanim hineka kamera şiyandiye neşiyandiye ez wê jî nizanim. Ez nikarim telefon cemidî wilo sekiniye. Donmuş dibît seyda telefona te. Erê. Erê telefona min dolmîş dibî. Ha niha yeka. Li cem min wextê got nû ket mêde mesela beyanî sıfır. Abi gayê bûne çil û Yani heft xelkê seyda. begen kiribê jî li cem min xuya nake. Begenî sıfır. Gelê temaşevana ka tediya xwe li ekranê bidin. Hêdî hema belkî ekran inşallah nekî vebê. Tediya xwe lêxin, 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 lêxin. Seyda yekî jî gotiye gotî bête dilbirîn dilbirîn tu dibînî ev çi dibêjin. Koma me yani hûn nav zelamê hûn bêne qarşiya Müslümana hûn xeber bidin. Wextê ku hûn xeber didin jî hûn pîsî xeber didin. Hûn nav zelamin ku hûn şibakî insana bi ilmî bi delîl îspat hûn xeber didin. Ez rabûke seyda nêzîkî pênc şeş yaynê wa çûme tê de. Wallahi billahi yenî yekî insana min nedî ku li hemberî min xeber bidetin. Yani gotinê fehşî xeberdan. Na şewa Yani êrîşa. Şewa te dît daim dibê hal û ev dewleta Tirk û faşîst e filan û bêvan e û özgürlük lê nîne, fikir özgürlüğü lê nîne û Daîş nizam çilo ya ew ji wê xirabtirin. Yani îro ew ji destê watê mezin çi dikin, êrîş dikin, xebera dikin, çêra dikin, jiyayînê mo engel dikin, tabêjin. Kerem kinê bêhêla ew jî fikirê xwe bêje. Tu jî ê dijberî xwe mesela tu çi dikî, tu wî lînç dikî. Ji destê te werê furseta Daîşê bikeve destê te de tê weke Daîşê Wallahi tê bikuje jî. Wallah li bay li bêj me Müslümanan li dê me Müslümana tev da bikujin seyda ev kafirê tenê. Erê wallah. Yani zalimê yani kafirê şeddadin seyda kafirê şeddad yê şiddetli. Azılı İslam düşmanına. Yani eğer fırsatı bibinin de Müslümana tev da qelînin ha. Yani o kadar ji İslamê Belê ya acizin. zanê Cundula ana zanê hemû partî jî layîq û demokrat in. Lê hinek jî yani ji layîq dîsa ji layîqliqê re xizmetê dikin lê wilo eşkere eşkere dijminaniya İslamê nakin. Yani Seyda wilo em heta ji xwe dikin rengê İslamê de. bêjin. Û hine îdî hineke dî Yani eşkere eşkere wilo şûrê xwe li İslamê dikişênin. Seyda işte ev Mesela mesele ne em ji wed bêjin. Ebu Talib Mesela jî mehli Ebu Talib tarikatê jî kafir bû. Ebu Talib jî bele. kafir bû. Ebu Leheb jî kafir bû. Her du jî apê pêxember bûn. Ebu Yani hindek Leheb kafirin her du jî hindek kafir bûn. düşmanatiya Müslümanat kin Seyda mesela ha Erê mesele ve mesela mesela yani Ebu Talib hindek etkindin düşmanatiya Müslümana İslamê bu nedikir. xwe kiye meslek yani. Erê. Mesela dibêjin tarîxê de Avustralyayê qet mesela gel İslamê şer nekiriye. Wa dibêjin ben nizanim çi qedar rast e. Ama wekî mîna Britanya, Almanya, Fransa, Amerika her dem düşmanatiya İslamê dikin. Erê. Daim di Mesela herbê de wek bûne. Em jî berê xwe dane welatê me davê ku navê demokrasiyê rabûn, xaseten HDP û CHP. Yani azılı İslam düşmanına azılı. Yani mesleka wan Erê. düşmanatiya İslamê ya. Hürmetê düşünmüş bese da. Hürmetê bo Êzidiyê şeytanperest digirin bêjin birê me ne û xwe ronka bot barînin û ema bo wextê ku mesele bîta Musulmanetî yani nefretê İslamê dikin. Û digel ku zehfê Kurda Müslüman in jî. Yani Kurd zaten salî nehwê di Musulman seyda. Hani devê xwe girtiye Erê. dibêjin Ala xwe Kurdistanê da Müslümana bir xweş sürü nakin. Lê dilê vayê dî li xwe xweş dikin û xwe başîrîn dikin melaxtî û şelaxtiyê ji wan re dikin. Seyda ikide bir dibêjin Kurdistanê de bir sürü inanç hene. Kaç yani iki lirê de Kurdistanê bir sürü inanç hene. Kurdistanê de sadece Kurdê Musulman heye qismekî Êzidî hene zaten ew jî nabêjin em Kurd in jî nabêjin em Kurd in ha. Hat çû Elewî jî. Yanî Elewî jî ew jî qismekî cahil hindek dibêjin an bisilman hindek jî zaten Ermenî ne bi navê Şu Alevi bûn Elewîtîniyê. Atatürkçî. Alevi şu Atatürkçî ne. CHP'lî ne. Yanî Ew CHP ka gol çi Dersimê bawerî Atatürkê gol Dersimê kuşt. Sabiha Gökçenê. Sabiha Seyda Gökçen hema xanimê Seyda em Elewiya jî deyne serê cizdiya hem mîna bine milyonek ya. Hem mîna bine milyonek. Yani yide bile bêjin bir sürü baweriyên nav me da. Çi bir sürü bawerî yani kardeşim. Hatta %99'u Kurdistan Müslümanı. Ay, Yani Seyda zanî bo çi wer dibêjin bax dibêjin mesela nava me da bir sürü inanç hene. Da ku değerê İslamê kêm bikin ha maqseda ew e. İslamê belê. dersizleştirmiş diyen yani da bêjin işte mesela İslam tenê nînin baweriyê dî jî tên. Kardeşim çi bawerî dî nînin. Nînin vê bikene serê xwe da yani bez İslam heye di vî welatî da. Hemû bajarê di Kurda da mizgeft hene. Ev jî nîşanê hinde ye ku ev coğrafya İslamê ye. Yani vê bo xwe baş bizanin. Eger baweriyê dî heban da Stenbolê tu wana jî hemû bajêra hebin. Ama em nabînin. Sadece noqtekê heye mesela. Hûn dibêjin Êzidî sadece noqtekê hene. Ev di alema cîhanî de jî dibêjin ev azınlık yani. Ev ê jî bikene serê xwe de yani. Bênewa azınlık yani. Belê. Seyda wesanî ne yani. İnternet Mesela vê gavê li Almanya yan Amerîkayê Musulmanî çi ne wê derê dibêjin ew azınlık yani. Arê. Temaşevan çend in? 87 in Seyda. 87. Hên cem min hê yeka. Ez nikarim ana hineka zanim kamera şendiye nikarim wa bênim ya. Ya kazê girim û dîsa bekim çê dibê. Tu neşê min ke moderator Seyda ez ê wa hildim. Êna ez mesela yoruma nabînim. Hineka kamera şendiye ez nikarim wa bênim. Ana nikarim te jê bavêjim. Allah Allah. Ha, te nikarim ana ez ê ên mesela te bavêjim nikarim te bavêjim. Wa nikarim yine gerek ez TikTokê bi tamameti ez bigirim. Dê baş Seyda Ana bigire yeka cem min yeka. Ez ê girim û dîsa bekim. Gelê temaşevan ez ê girim û dîsa bekim bendawa me. Xwe ti derave nedin. Bi ti derave neçin. Seyda ew jin gata Neçin behs cem dikî wa Sevda fenomenê zengîn fahşê hatiye çepalê pîs. Seyda. Xwîşka min Seyda deqekê. Xwîşka me get tu guhdar bikî Ha. bax mesela me bo qenciya te ye. Ew Sevda zengîn hatiye Seyda. Yani xelk videoyê te paylaşmış dikir Ê gune baş bak e. roja qiyamet û Ha hesaba ha. wê nadey me bo qenciya te xwîşka min tobe bike. Yani xwe teşhîr neke. Yani Seyda ji bo qenciya te dibêjîtin. Yani Seyda ji bo qenciya te xeber didin bo dünya te û axireta te. Seyda dikene dijminê te yê ku mesela xirabiya te divên yani dora te digerin. Ev ê baş bo xwe bizane yani me ne ji bo Belê. xirabiya te em dibêjin. Belê Seyda. Belê. Aynı say wala rast e. Yani ana gome jî wek wa fenomena em çûbane canî yayna û êdî me henek kiribana û em keniya bana û me tiştê fahş û çepal me gotibana û êdî tıqtıqa ken em jî em ê ana meşhûr bi milyona takipçiyê me yê çêbûbana hingî em ê bûbana dost. Yani em ê bûbana yani gotibana viya dostê min e. Halbuki dostaniya ew neyar in. Ewana berê Belê. hevdû dine êgir, berê hevdû dine cehennemê, berê hevdû dine haramiyê. Em çi dikin? Em berê wan ji cehennemê dizîvirên, em bi heyra viya harama, guneha. Em wê Türkiye têne bîra dibêjin wan. Em Seyda yani dostê acı da heqîqî olsa em in. bele Türkiye dibêjin acı da olsa gerçek dost Ve doğruyu dost söyler yani. Ha dost evin yani. Erê te dît pêxember gotineke Kurda heye dibê her cem wî kesî gote bigiriyênî neçe cem wî kesî gote bikenênî. Êdî ewan fenomena hevdû dikenênin. Ama berê hevdû dine guneha. Mesela vîdeoke ji wana. Belkî 20,000 ê hineka 50,000 begenî hene. Vîdeoke tenê dibê ez hal û hal û te bikim ew jî dibê ez hal ewretê cinsel organê jin û mêr ew dibê te ew dibê te hewlo dibêjin ew dibê ê te nizam çilo bê ez eyb kim ana bêjim ew carekê dîsa vîdeoka ê hemû jevre dibêjin ew Emîn Axa ji xwe hingî min ji bîr kir ez behsa Emîn Axa jî bikim ew Emîn Axa Ew çi geze wa resm bro? Resmen resmen zinayê yani resmen zinayê reklam dike bi milyona takipçî wî hene û xelk hejê dikin evana dost in lê belê berê hevdû dine berê hevdû dine guneh yani go em jî wilo bikin ew ê bêqê dost in. Ev dost berê hevdû dine guneha em dostê heqîqî em in. Gu em berê we ji wa guneha dijî virênin. Allah Teala di suretê Nûr ayeta 19 de dibê ew ê ku fahşatiyê bela dikin di nav bawermenda de ji wa re ezabekî bi êş heye li dunya û axiretê. Ya walla yanî jin û mêr eyb dikin ji hev re wa tişta bêjin. Yanî jin û mêrê hevdû ne jî helaliya hevdû ne jî dih 15 heb zarokê wa jî hene eyb dikin Hela hela eyb dikin ji pêr zaroka xwe ve henekê pevdûre bikin. Ê avana ji pêr ji pêr dunya alemê ve zilamê xerîb tê dê me em bi hev re razin yan tê ayrî razin yan em tevî hev razin yan em ayrî razin. Divê welata xweşikî kara be ser xwe. Ew Emîn axa daîmî divakê pîreka divê kara be ser xwe. Ez te bibînim. Nizam çilo bika, ka nizam çilo bika. Ya ew min yekî dî ji bîr kir ew öz ciyercî abê. Öz cigercî abê çi pîreka werê wê dirê bi weke ew cilê ew ka cine weke vayê dalgiçê ku xwe diberdine behrê. Cine wilo taytine wilo teng. Bila şêwa ve zelqe eynî ewretê wê yanî hat bê ezî vama. Yanî ewretê jinikê dibê hazî vama. Wilo bel dike. Xwe dê nîşandan li wê ciyercî, oz ciyercî avê û ha wa pîreka têne wê dirê û wa reklam dike ya wev. Tu nikarê devê TikTokê vekê, tu devê TikTokê vekê ji ewretê jin û mêr pê ve tişekî dî nîne. Ya Seyda qisa ve hindek reklama kufrê dikin, hindek jî reklama fuhşiyatê dikin yani resmen açık bir şekilde. Bi navê vê jî tîne özgürlük yani. Kardeşim bu özgürlük değil ki. Resmen jin jiyan azadî û em ne namusa kesîna. Jin jiyan azadî û em ne reklama kesîna. Ji roja ku gotine jin jiyan azadî bêtir jin hatine kuştin. Ne jin jiyana, jin mirina. Yani kirine mirin. Ji roja ku mesela te ew sloganeke wa hebû. Digo İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Yani İstanbul Sözleşmesi ku bikeve yürürlükê de wê bêtir jin yaşamış bibe. Wê heyata jinê qurtar na. Ji roja ku İstanbul Sözleşmesi anîna bêhtir jin hatine kuştin. Seyda jin hatine kuştin. Çi qad bi em ê qanûnekê çêkin. Ji Erê. Diyanetê araştırma kiriye Türkiye'de salê 700,000 jin têne berdanê 700,000. Yani düşünmüş sebebi wê jî ekseriyet yüzde 700,000 em ê rojê çûna toplantiyê de 700,000 seyda jin têne berdanê. %90 sebebi wê jî aldatma seyda. Sebebi zina yani. Bela çi aldatma? Bela ku halo jin got bê bila serbest bê û axleb jî ku halo kulturlî ne yani goyê mektebxwendî ne û ji înternetê fêm dikin û ji TikToka û Facebooka fêm dikin medyayê qulanmiş dikin û yani îş yani dişixulin îşçî pîrekê îşçî yani ê ku li markêtekê li dikanekê li tekstîlekê li quntekê yani pîreka îş îş qadinî pîreka ku dişixulê ev ê ku mekteb nexwendine ê berê berdan di nav wa de kêm e lê ev ê kulturlî goyê unîversîte mezûnî ne meelm in nizam çi ne û nizam çi ne û memûr in û yan xwendana ev bêhtir hevdû diberdin. Bela çi ye? Herod Muge Anlî tê programa Muge Anlî Esra Erol tijiye ji wa olayiyê wilo. Ê ev te bela çilo çêdibe? Bela ku gotine jin jiyan azadî û qadin heq narî qadina ozgurluk û mafê jinê kuro mafê jinê ma terbiyesizî ye ku yani bila jin xwe terbiyesiz bike ew mafê ji zilam re jî nîne. Zilam jî nikarê wê ew kê bike. Seyda şu millet zaten deyyus kirîne yanî berê xwe de ew miyanliyê da Erê zelamê deyyus in. derketû digote jinawî çûbû du sê mabûl gel yekê gote aşkım lütfen sadece son bir şans ver. Yanî Haydi. Zalamê dibête jinka namussuz ava zinakî dibête son bir şans ver. Yanî yalvarmişî jina zînekar dibît. Heqa biçî duê jinê Zarok ne bikujî ji wê zi ya, zarok ne ji mêrê wê ji yekî dî ya û test dikin deneya testî tê dibê elhemdulillah şikir go zarok ne ji mêrê min e ji yê sevgiliyê min e. Eva vî tiştî reklam dikin. Ew bûyre, ew bûyre, ew ê dî bûyre ê bela çi ye? Bela tev bela va televîzyona ye, va dîzî fîlmî ye, va tiyatro ye, va tîktoka. Dewlet layiqliq misadê ji vî tiştî re didê. Ji fihûşê re, zinayê re. Berê ne wilo bû. Berê li welatekî olayî kewilo ji deh sala carekê olayî kewilo diqewimî. Ê niha bi we gulnik heyat. Bi we rojane. Yani bi milyona êdî çêdibin. Carê ji deh sala 20 sala olayî kewilo diqewimî beriya ku ev televîzyon û mekteb û çê bibê. Niha êdî salê bi sedhezara çêdibin. Weşan çend heftê de ne? 57. Yekê gotiye yayîn dikevîtin seyda. Erê ez ê girim û dîsa vekim. Erê ka bigire seyda. Malum e sincir ye. Ana li cem min yekî tenê xuya dike û yoruma nabînim. Û ez kesî nikarim ne bênim ne babêjim. Ana nikarim te babêjim. Yekê gotiye sana ne kîm ne yapıyorsa yapsın. Ji xwe bo bênamusiyê wekî ne siqintiyan bo bisilmana dibêjin va gotina. Erê eyn wisa ye. Erê ê wilo me netij wa ye. Yani insanê wilo çi bikin me netijê de. Ê got Misliman bê ez dixwazim Mislimanî hişyar bikim bê ey birayê Misliman ey xwişka Misliman ev tişt te re heram e. Ha got be ez ne Misliman im ez qîma xwe bênamusî û deyûziyê tênim kurî ma te kirî bênamûs û deyûz ba. Nezet bê mana wê çi yanî siba jina wî jî keça wî jî xwa wî jî wilo bike yanî bila bike mana wê ewa dibê ma te çi jê da. Yanî naxweş siba jina te dev ji te qera çû tiştek kir. Sevdayê gotiye HDP niye küfür ettin. Ez min çi kufir kiriya bi HDP re? Çi kufir negotiyan dibêjin HDP partiyeke kufrê ye yanî. Çünkü bo çi? Çünkü di meclisa Tirkî de ne İslam yani layiqliqa demokrasiye. Na na Seyda meclise Hemû partî jî. LGBT ilk HDP savunmuş kir. Eskişehir Milletvekili HDP Barış Sulu. Zalameke gel mêrekî evlî ye. Ve direwe yanî. Erê. Ya Rabbi, Rabbi Alemin Kur'an'a me da çi dibêjît? Bêjî ya Muhammed min qewmek helaq kir qamê Lut pêxember sebebê çi? Sebeb işte wê fiilê. Wê fiilî dî bê fiila pîs yamelû bê sû fiila pîs dikirin. Yani zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê bikê. Di onursuzluk yürüyüşî de salê carekê li Teqsîmê te dît yürüyüş çêdibê. Millet wekîliyê me Kurda jî a di serê govendê de ne bi wa qûneka re zilam û zilam rûp û rût pîrek û pîrek rûp û rût di wê Teqsîm meydanî de yürüyüşa xwe dikin navê wî jî kirine onur yürüyüşî. Ne onur e, onursuzluk û şerefsizlik yürüyüşî ye. Navê wê şerefsizlikê got zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê kin Allah Teala gotiye pîsîtiya ew dibê na wala şeref e. Ya va partiya HDP jî wê savunmiş dike. Di tuzika wê de jî û di resmî sîta wê de jî çiqa ew roja wa tê dibê pîroz bê û heqê wa jî heq e. Ya tişta ku Allah Teala negotibê heq e çawa tu dibê heq e? Heq tişta ku Allah gotibê. Gazeteciya gote Barış Sulu evê ku zalamê gel zalamekî zewicî. Gotê tu çima çûye HDP? Gotê gotê tu çima neçûye CHP tu hatiye HDP? Gotê bara pitirê HDP mafê yanî heqî heqî dete me. Mafî dete me. Got tu be hindiya çûme Belê rast e. Yani zehfê Kurda. İnsanê qu Yani di nav Kurda de ev qûnekîtî nîna. Qûnekî ba bitirê heqê xwe li HDP'ê da dibîne. Berhindê yanî rayê xwe didin HDP'ê. Ya tu partiya Kurdayî tu dibezê mafê Kurda parêzim yan tu mafê qûnekîtiyê tu di nav tu diparêzî. Bi qasî ku qûnekîtiyê diparêzî, bi qasî ku dem ne namûsa kesî ne jin kine ne namûsa tu kesî. Heta serê sibê jinik di TikTokê de bi xelkê re behsa ewretê xwe dike. Singê xwe şanî wa dike, behsa ewretê xwe dike. Û û mêr û mêrik nikarê dengê xwe bikê. Partiyê gotiye jin jiyan azadî em ne namûsa kesî ne. Wê rojê pîrekek hat navê wê Remziye bû. Hate weşana min e zindî got erê got em ne namûsa kesî ne. Pîreka dora emrê wê 50 salî ye. Got em ne namûsa ti kesî ne. Yani xwe tu bênamûs î. Rast e tu ne namûsa mêrê xwe yî. Tu ji mêrê xwe re civatê nakê. Tu naçî berê mêrê xwe de narazî. Lê heta serê sibehê di TikTokê de bi zilama re her tiştê xwe şanî we dikê. Seyda zaten ev ehlaqe serokê wan nîşa daye. Vîdeoyekê serokê wan heye li Qandîlê ku sohbet dikir. Sohbeta xwe de dibêjîtin bijî bir kadın bir şahsa tek ait olamaz. Bêjîtin bir kadın bir topluma ait olması lazım. Yani berê xwe bidê Seyda yani resmen Jina her kesî. yani ferma Ne namusa kesî. jin bide ya hemî kesî. Ne yani heta gele tiştê fehşi dibêjîtin. Yê ku bawer neke bila biçite YouTube'ê de berê xwe bidetê. Dibê wala xweş xebera lê wala min ne bawer e. Yani jin, jiyan, azadî gotineke xweş e. Yani hûn li xweşiya milet diçê xelk pê tê xapandin. Lê wellahî mirin bêhtir bêhtir jin pê mirin. Wellahî dî ne azadiye, wala koletiya, wala bênamûsiyet bê em ne namûsa kesî ne. Ya dawa heqê Kurdî bike çima tu behsa bênamûsiyê dikî? Dawa zimanê Kurdî bike çima tu behsa qûnekîtiyê dikî? Jin, jiyan û şermezarî Seyda Behsa heqê Kurdî bike çima tu çarçevê dişewitînî? Behsa heqê Kurda bike çima tu çarşevê dişewitînî? Çima tu şelpê dişewitînî? Çarşev ji berê dem ev hezar sal 1400 sal Kurdê me bi çarşev in, tesetur in. Niha we we tesetur kir. Dayikê me Kurda terpiyê xwe bin kiraskê xwe bi têlê de dikirin, eyb dikirin. Bi sicadeke perdeke pê de dikirin ya heta ziwa bê bila zilam nebînî. Seyda topluma Kurda da balkon balkon eyb bû balkon çênedikirin. Van salane balkon çêkirîne. Yani piştî ku ev apartmana derketîn. Urf û adetê Kurda da balkon tune bû. Yani hewşe ew bû pîrek wê ji xwe li hewşê rûnê haka cîranê wê hatine cemê. Yani herê ya îro tana kîlo derd kevê derbe ne xema wê ya. Ya û dayika te bin kiraskê xwe bi têlê de nedikir. Eyb dikir. Tu kîlot hûn derdikevine derve. Xetê laşê te hemû li derve. Û tu ji xeynî wê û tu navê tiştê xwe dibêjî. Ewretê xwe dibêjî. Ha Tirk ji ji me elimîne zanê Tirk ji me elimîne çi? Ev 1400 sal e Tirk ji me ne elimîne kurmancî. Ev hezar sal e em Tirk û Kurd di nav hevdu de ne. Tirk e di nav me de ne. Tirk ji me ne elimiye got bê çawa yî baş î navê te çi ye. Ev her sê xeber ji me hîn nebûye. Lê ha niha va fenomenê TikTokê Tirk elimandine got cinsel organê jin û mêr bi kurmancî çi ya? Ez çilo xebera bikim çêr sê çar xebera zane. Sê çar xeber. Navê cinselikê ewretê jin û mêr û Seyda bawer bike ez li eskeriyê yekê Tirk li cem û a xeberê Kurdî digotin min jî gotê kuro ma te negot ez Tirk im tu va xebera ji kî rê zanî? Got xocam gotê TikTok'ta hepsini ben öğrenmişim. Berê xwe bidê. E wallah min gotê tu kê nasî ew fenomenê te gotin hemû nas dike. Yani gotê ben bunları takip ediyorum. Va fenomena zimanê Kurdî, kultura Kurdî ya me urf û adetê Kurda ê qenc nebûn hûn bi dinyayê bidine naskirin. We çîk û çîk ewletê jin û mêr we da naskirin. Ez eyb dikim navê wê bêjim wallah. Çîk û çîk. Yani Seyda yani kutbin qerar lekeyeken bo me Kurda yani. Eva het ku erzê me Kurda birin va bêna Dava Kurdî bike çima dava komünîziyê me dike. Dava Kurdî bike çima behsa komünîstî û sosyalîstî û bênamûsî em ne namûsa kesî ne çima behsa wê dike. Erê. Ji xwe derdê wa ew e derd. Yani Kurdînî bo xwe perde olarak kullanmış ityan. Ev 45 sal e Kurdînî ava nekirine, Kurdistan ava nekirine, ji xênî bi milyona ku kuştî çêbûne û welat xirabûn û layıqlık û komünîstî û bênamûsî bela kirin. Ne namûsa kesî ne, naxwe bênamûsî. Deyûzê deyûz. Mêrik kirine deyûz bênamûs. Yani bila jina te herê heta serê sibê civatê bi zilama re bike û tu jî li odeka xwe raze serê sibê çê îş malûma înşaatçiye rebin û mêrik înşaatçiye wê bişixulê. Wê herê bişixulê mecbûr e zû razê. Jinik jî wê kevê bitro betal e. Jinik jî wê kevê ber TikTokê de heta serê sibê taş îdî serê sibê xewa wê werê. Taştiya mêrê xwe jî çênake. Îdî wê mêrik herê îş. Ew ê dixew dibe yan ew ê taştiya xwe çêke û bi zilamê xerîb re heta serê sibê civatê dike. Ew her berê mêrê xwe de. Her civatê mêrê xwe re bike. Ji xwe raza. Mêrê xwe re razû serê sibê taştiya wî bidî de. Allah Allah. Bi deh zilama re civatê dikin. Oydê dikenin, heneka dikin. Gele felikê dikin. Yanî serokê wa gihişte gotina xwe seyda yanî jin nekire jina yekê kire jina hemû kesê. Erê. Erê wala. Ji xwe jina ku memûr bê ne dayîk bê jina ku li deverekê bişixulê ji xwe ne jina mêrê xwe ye jina hemû kesî ye. Bi qasî ku mêrikê xerîb wê dibînin mêrê wê wê nabînê rebeno. Rebeno êvarî betlandî tê. Jinik jî betlandî tê saetekê hevdû dibînin yan nabînin. Ew êvarî yanî ji 24 saeta saetekê du saeta hevdû dibînin. Jina memûr jina ku memûr bê ne jina mêrê xwe ye. Ew jina hemû kesî ye ne ya mêrê xwe ye. Mêrkê wê haka êvara du saeta wê dît. Serê sibê wê derkeve, jinik jî memûr e ew jê derkeve hevdû nabînin. Bê hemdî wa haka zarokek çêbû jî wê zarokê jî li cem wa mezin nabe, diçin teslîmî yeke xerîb dikin, baqîcî lê dimêzin. Ê derka baqîciya xerîb wê çilo şefqet û merhemetê bidê zaroka te. Bila ew zarok li ber singê diya xwe, li ser kaba dayika xwe, li ser milê diya xwe bila mezin bibe. Bila şefqet û merhemeta dayika xwe bibînê. Jinika ku memûr bê pera tênê. Heta pera qezenc dike zaro zaro ji destê wê diçê. Ya Seyda ev tiştek dî gelek şaş dibin. Sed mixabin mesela berî 20 saleke di alema İslamê de çi qewm hindî Kurda dîndar nebû. Yanî bi piştî 20 saleke yanî ez berê xwe demê yanî en azılı İslam düşmanê nava me Kurda rahat bin. Yani artık roj bi rojê qamê Kurd bine dijminê İslamê. Ya di nav Tirka da zanê mesela di nav mesela di nav Tirka da ê komünîstê la ê komünîstê kemalîst ê layîq. Ê got ez kemalîst im di nav Tirka de ê kemalîstê wa sosyalîstê wa eyn dijmina yê bi İslamê dikin. Di nav me Kurda de jî dîsa ê HDP'lî PKK'lî û komünîst. Yani milletê milletê oya xwe dê HDP ne got bê hemû neyarê İslamê ye. Ê got qedr û dena. Dîndar Seyda dîndarê me jî welê kîne. Dîndarê me jî şibî xwe lê kirîne. Erê. Yani Türkiye dîndar hej qamê xwe hej dînê xwe dikin. Yani Xwedê belkî nêzî nêzîkî sedeka du sedeka yani min teblîg bo kiriye tobe kirîne yani. Ama tu tu çiye civatê ve yayinê diva me Kurdê me ya tu nikarî behsê İslamê bikeyî. Tu neşê bijî ez Musulman im. Tu hele hele tu neşê navê Xwedê û pêxember Ya pîrekê Tirka. Dedi canlı yayınê min de canlı yayınê min de cana pîrekê ne Tirk dihatin. Pîrekê Tirka Arup û Rût bûn. Mijwara İslam digot wilo li min dihesandin. Ê me Kurda nikarin tiştekî ji ware bêjim. Na wallah. Hürmetê bo mirovî yên bêjin yani dest xwe deyin ser singê xwe dibên evet hocam öyledir. Eve eve kafirên me yani tu neşî behsê İslamê bikey bo. Yani Ez weşanê bigirim wala telefona min sincir ya. Telefona min sincir ya. Ez ê girim û dîsa vekim gelî temaşevana xwe nedin alîkî. Bi te dirave neçin. Necinem wa fenomenê fehş û çepalê bê edebê terbiyê sizê bê heya deyûzê bê namus. Bele Seyda. Nikarim bigirim jî ya. Nikarim TikTokê jî bigirim. Seyda çarpiyê bide ma çarpî lê denîne. Ne lê dim jî çênabe. Lê jî dim çênabe. Seyda o zaman va telefona xwe kökten bigire. Telefona xwe bigire Seyda telefonê ma kökten bigire û veke.